Piştî kontrolkirina bajarê Bûkemal yê Sûriyê ji aliyê rejîma Esed ve xaka di bin kontrola rêxistina DAIŞ'ê li Sûriyê gelekî kêm bûye. Hin gundên biçûk li başûr û bakurê Çemê Feratê di bin destê wê de maye. Di demê ku gundewarê Dêra Zorê yê Rojava di destê Hêzên Sûriya Demokratîk de ye û li gel beşekî ji gundewarê Rojhelat e û beşê mezin ji gundewarê Rojhelat yê Dêra Zorê di bin kontrola Esed de ye. Lê pirs ew e, gelo ew teroristên DAIŞ'ê û mîrên wê û endamên wê bi kwî derê çûne? Hin alavên ragihandinê belav kirine ku beşek ji mîrên DAIŞ'ê ku bi tawanên dijî mirovatiyê rabûne çûne nava Hêzên Sûriya Demokratîk û post wergirtine. Mîna Hayis Selman ku ji bajarokê Xeşama ye û ji kesên pêşîn yên tevlî DAIŞ'ê bûye û serpereştiya Dîwana Polîsa Îslamî dikir, niha postek ji Ofîsa Sêxoriya Hesedê li gundewarê Rojava yê Dêra Zorê wergirtiye. Her wiha Ebdulkerîm Esaf serkirdeyekî DAIŞ'ê ku bi gelek doseyan û bi taybetî radestkirina çalakvan û rojnamevanan ji bo DAIŞ'ê rabûye, niha ew jî xudan post e di Ofîsa Sêxoriya Hesedê de li bajarê Hesekê. Selman El Bîlal ku bi Ebû Selman El Emnî tê naskirin, ew jî serkirdeyekî DAIŞ'ê bû, niha di nava refên Sûriya Demokratîk de ye. Her wiha mîna wî gelek kesên din jî hene, mîna Mihemed Tirkî Şihab û çend kesên din. Li gorî çalakvanên xwecihî ku gelek endamên DAIŞ'ê li ser xalên pişkinînê û rêbendên Sûriya Demokratîk li deverên cude cuda hene.